Tina qinatê we dikim, Zelal Revoyî me. Ez vê roja heştê Adarê li cînê Kerdkar hemûa pîrozî dikim û hevalê me gerîlayê serê çiya pîrozî dikim. Taybet hevalê jin gelek te'b û zehmet dîtin. Heta me em jinê Êzidî û weke xelkê Şingal em gihatin vê astê. Em vê vê rojê li wan pîrozî dikin û em bijin dîm serkeftina wan a me ya. Wes vê vê rojê ez dibînim yanî weka rojeka serhildana jin weka serhildan jinê xwe azad bînî xwe xwe ne li bin desthilatdara na dijmin û na a mêrda dibînê ez vê rojê Jina hemû pîrozî dike. Xwedê bi rastî berî fermanê me ev roj nebihîst bû me nezanî. Bes piştî fermanê piştî heke me fikrê serokatî nas kirî, me felsefa wî nas kirî, me perwerda wî nas kirî, me me ev roj bihîst, me ev roj em em vê rojê pîrozî dikin, em vê rojê rast bina kolana me yanî me şa çalakiya dikin ji ber vê rojê. Me ev roj nebihîst bû bes piştî fikrê serokatî. Piştî perwerdan me av roj me nû pîrozî kir. Hebên hom mesen gelek cîha hate pîrozkirin, çalakî hebûn, serhildan hebû bes me nebihîst bû. Piştî fegrê serokatî û piştî vî fikir me nas kir me nû yanî me nû heştê adarê pîrozî kir, me nû heştê adarê em rabûne çalakiya nû em rabûne serhildanê. Roj rast ev roj roja serhildanê ye, roja berxwedanê ye. Gelek jin li vê rojê de hatine qetilkirin. Ez banî jinê êzdî hemû dikim, banî jinê bin dest hemû dikim. Vê rojê rabine ser linga û rabine berxwedanê û vê vê rojê Desthilatarekî re qebûl nakin û ne ji mêrekî re qebûl bikin û ne xwe bi kole bibînin. Jin karê hemû karî bike ne karê malek tenê, karê karê siyasî bike, karê silahê hilgirê, karê her karî bike. Hîviya min jina hemû heye vê rojê rabê çi bi hefla û çi bi berxwedanê li ber xwe bide û xwe bindest nebîne. Piştî fermanê ez fêr bûm. Bi rastî berî fermanê me tiştê wiha mesel me ne guhê xwe dayê tê û wek dayik bi karê malê vey meşgûl bû weke tiştê wiha nedikirê guhê xwe. Weke piştî fermanê weke dayik şar bûn û weke fêhm kirin û Û nû ji heştî adarê dayika jî fêhm kir û zilam fêr bûn û bi rastî piştî fermanê gelek nexweşî derbas bûn. Laşê dayika de neçû ber xwe sekinîn, ber xwe sekinîn çimkî nexweşiya derbas bû. Nexweşî derbas kirin. Hin bi rastî hineke bi îş bû wextê li fermana zilama zarokê xwe nêrî diketine wê nexweşiyê de tîbûn dîtin, birçîbûn dîtin, gelek nexweşî me derbas kirin û wextê me dî zarokê me nexweş bûn wextê me xwast dana ser wan geliya û çaya xwast ji halê nerezîlî hemû bi rastî dayikê fêhm kir. Dayikê fêm kir danî geleke bi îş e û vije dayikê ber xwe sekinî dagî ku ez xwe rêxistin kim da dikaribim jiyana xwe û jiyana zarokê xwe bi rê ve bibim. Banga me ji dayikê me û jinê Êzidî re em dibêjin heçî şema fêhm bike û fermana fêhm bike ew ê bi yek û dor axivin û wê xwe rêxistin kin û wê ramine ser xwe. Wê rabin ser xwe bêxîretiyê bi laşê wan de neçe wê xwe rêxistin bikin. Ez bangê me wa ez dayikên Êzîdiya re û xwişk û dakên me jî wekî mesela neynê rêxistinê bê me divê xwe rêxistin bike û rabe ser xwe. Ne şixuleke xerab e. Heçî ber xwe sekinî û jiyana xwe û jiyana zarokê xwe bi rê ve bir ne şixuleke xerab e. Ber xwe sekine. Ti tiştî eybî tê de nîne. Fikrê Serok bi rastî ew jî gelek bû. Bi rastî me perwerda wî dî. Tiştê me fêhm jî nekirî bi rastî me ji fikrê Serok me fêhm kir û perwerdeheke vî ez bi wê çûyî me jî perwerde dî û perwerde dane ber me me gelek fêhm kir bi rastî ji vî fikrê Seroka bû.